Belê yekser ez ê biçim bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê bizanibin ji kengî ve kêşeya elektrîkê li wê derê peyda bûye derketiye. Bila ez zanyariyan ji mêvanê xwe birêz Hec Mihemed Omer Şêx Mûse endamê Encûmena Xwecehiya ENKSê li Amûdê niha tevlî bultenê dibe birêz hevdema te baş be. Em ê destpêkê bizanibin ji kengî ve kêşeya elektrîkê muşkîla kehrebê li bajarê Amûdê derketiye peyda bûye. Dema we jî dema we jî baş bin, te sera û ser çavan. Dikare bêje teqrîben ev bû du heftî ev her du taxê te te anî ser ziman taxa gi Mehmûd û bi a Camia Mele Fethullah ew bi a Selîm Huseyîn taxa gi tê naskirin bi a Heyva Sor. Ev kar dikare bêje ev du heftî kehreba yekcarî li cem wan tune di wê navê re belkî derma kehreba dewletê. Baş e, tu dibêje ev nêzî du heftiya çêbûye, elektrîk li ser her du taxan hatiye birîn û heta niha jî çareserî jêr nehatiye dîtin. Sedema nedîtina çareseriyek bi lez ji vê kêşeyê re çi ye? Ji ber çi heta niha Rêveberiya PYD'ê tu çareseriyek jêr nedîtiye? Sedem, sedem ew kesê ku li ser vî, li ser vî tiştî kar dikin gerek bi erkê xwe rabin, bi wacibê xwe rabin, dinya hevîn e û xelk di astek teng gelekî di zehmet de derbas dibin. Yanî pirr mala ana îro ro yanî ebeden di zehmetîkê de derbas dibin, zehmetî gelekî zor, ne ava cemidî, ne merwehat, ne mukeyifek, Zarokê biçûk jî di zehmetîkê de derbas dibin. Gelek xelkê aboriya wan ne gelkî xincê, ne makarin şîrê zaroka bikirin, mast dikirin, mastê çêleka dikirin, ew mastê avê jî ji ber ke karebe tune tirş dibe û xera dibe. Ev zarokana ana dibê tu wan bibînî, derdikevin wek çûka xwe davên bin texta, xwe davên bin dara, yixtiyar wilo. Xort wilo yanî alem bi rastî zehmetî gelekî zehmetî dibînin. Evaya ji kesê ke vî karî dikin mesûlê vî karî ji wan tê xwestin û eger ew wan bi erkê xwe re nebin mesûlê wan hene. Ev mesûlê din gerek bên ji wan re bêjin çima hûn bi vî bi vî wacibê xwe re nabin. Gerek bi wacibê xwe re bin û kareba yanî pir pir bera kareba roj dibû du roj gelekî yanî birîna wê. Baş e, te behsa xirabûna rewşê kir ji ber birîna elektrîkê. Bi taybetî xelkên her du taxan ku nêzî 400 malbatî yan jî malî li xwe digire bê av in yan jî em bêjin bê kehrebe ne. Rewşa wan gelekî xirab e bi hatina werzê havînî û bilindbûna pileyên germahiyê ku roj bi roj pileyên germahiyê berztir dibe. Gazinên xelkê hene, xelk gazinan dikin. Berê xwe nedane rêveberiya PYD'ê ji bo ku çareseriyekê ji wan re bibînin û bersiva rêveberiya PYD'ê ji wan re çi ye? Li gor li gor xelk dibêjin dibê teban her taxek komînek wan heye û her mesûlê tax mesûla wê taxê wê dibê em dirin cem wan tu bersivê nadin me û kesek tu guhê guh li me nake ebeden. Ne ji wan û gotengê me di rê îdara zatî, nek ne pê me na rê îdara zatî, heyanî careke em derketin koledana jî û giş çiya jî dî, belkî arkê dî, belkî rodaw dî û kesek ebeden tu tu mualeca mewdûa nekir ebeden. Baş, em ê bên ser xwedanê Molîda birêz Hec Mihemed. Xwedanê cenetoran çi dibêjin? Li gor ku zanyarî gehiştine destê me, Xwedanê cenetoran ji xelkên her du taxan re gotiye, Pereyan kom bikin heta ku em bikaribin ji we re her du muwellîda çak bikin, biselihînin yan jî em ji we re biguherin. Dahat li cem me tune nin, mewrid cem me tune ye ku em ji we re van muwellîda çak bikin. Heta çi radeyekê ev ev nûçe yan jî ev yek rast e? Çi rastiya vê yekê heye? Ev li gor me ji xelkê taxa bihîst, gor me xelkê taxa bihîst wan kiribû her malekê 25 hezara bidin. 25 hezara bidin ke em karibin van motora biselihînin û têkevê kar dîsa, vegere kar. Belkî her kes nikaribe bide yanî. Bi dû dê ev motorane ne belaş, ev karebe ne belaş digihê xelkê ke em kilo dibijin. Ev karebe muqabilî pera digihê xelkê. Her her em pê berê 500 wereqe bû, bû 1000 wereqe bû, 1500 wereqe bû, 2000, ana bi xwe ê taxa me 2500 wereqî me distînin her em pêrekî. Yanî ev waridek heye waridekî van mîtora heye û eger waridê mîtora jî kêm be îdara zatî mesûl e teban. Bê gotin îdare zatî ye heyatek weke dibêje ema hebkî bimeşe ji muwatinê xwe re biemilîne. Ê baş e birêz, dema ku xudanê cenetoran ji wan gotine pereyan kom bikin heta ku min ji wer van molîda em bêjin biselihînin yan jî ji wer çak bikin. Nerîna xelkê çi bû? Xelk amade ne pereyan bidin? Xelk ne ana bi xwişka xwe re got, pirê xelkê nikarin bidin, xelk feqîr in, belengaz in, ne her kes kare bide yanî. Ne her kes kare 25 hezara bide. Lê ji wan gotibû jî em em bidin û em ê bi dû dê hêdî hêdî têxin ber em pêrê we. Bes her kes nikare, pirê xelkê belengaz in, feqîr in. Yanî ana yek roj ser me reqema 25 hezara ma çi ye? Çî ma wexta ê bi du rojê derê sibê heya êvarî bi du hezara bi sê hezara dişuxulin nikare 25 hezara bide. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê me birêz Hec Mihemed Omer Şêxmûs endamê Encûmena Xwecehî ya Enekesê li Amûdê îro tu mêvanê me bû zor spas li ser zanyariyên te.